Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Em diçin. Em diçin berê me ne li ti bedenê ye û gewdê me ji me dikevin. Mîna ku em hevalê bayê ne lê ti dar nahejin. Em dostên xwe li paş riya Kadizê vedişêrin û gelawêjê winda dikin û em diçin û diçin û diçin ta dergehên girtî derbas bikin û betilandinê tevlî mijê bikin. Em koçber in, koçer in, birîna vê xakê ne, xewnên xwe ji ezmên re dihêlin û bê xew diçin û pîvana rewrewkê didomîne. Bi helhelk, bê ziman zuha tî, serê xwe bi tava heyvê dişon Û dergehên pêximberan ji lêdana tiliya xurû dibin û tilî birîn dibin û em diçin û diçin û diçin heta payîzek goşiyên hêviyan bipijîne. Belê belê. Dema we xweş be bînerên hêja. Şevek din ji şevên hicranê. Şevek din ji şevên bêrîkirinê, şevek din ji şevên wê parzemîna ku li peyvê digere, her wiha ewrên zîvîn û ewrên zêrîn bi ser êşa xwe de diguvêşe, li xwe dipirse û hewl dide dilop bi dilop pêrgî hêviyên xwe bibe. Çendîn xemgînî, çendîn şînî, çendîn birîn û çendîn lixwepirsîn jî dîsa dê ev peyv hewl bide rêçên xwe di nav êşê de peyda bike. Xwe, derdora xwe, giyanê xwe, laşê xwe, her wisa bîra xwe jî bibîne, bîra birîndar, bîra ku ewqase sal tên û hewl didin wê bîrê ji me bidizin, wê bîrê perçe bikin, wê bîrê binpê bikin û wê bîrê tune bikin. Şeva hicranê, şeva helbestê û şeva zeftkirina rihê vî zimanî. Bi navê we, bi navê xwe bi xêrhatineke pir germ. Helbestvanê me Nezîr Mele bi xêr hatî ser sera ser çava. Hunermend Hekîmo ser sera ser çava. Bi hêviya ku em şevekê wisa bi rastî jî di naveroka şeva hicranê de. pêşkêşî bînerên bernameyê bikin, her wiha Ronahî TV'yê. Em ê yan jî ez ê dest bi xwendina kurtehelbestekê bikim. Hekîm tu jî wisa xwe lê amade bike û li xalê xwe miqate bike ka bizanim bê çi mar derkeve. Nezîr tu jî hinekî wilo cê xwe xweş bike. Baş e. Belê. Bê bi hîveronê re dihat. Bi hîveronê re dihat. Ber bi dilbijîna şîn a Hibrê ve diçû. Bi hîveronê re dihat û ber bi dilbijîna şîn a Hibrê ve diçû. Her ku ji mirinê ditirse, destên wî di nivîsandinê de pûç dibin. Xwe amade dike. Xwe amade dike da ku pêşwaziya peyvên birîndar bike. Ji ber çavan wenda dibe da ku pêlên xemgîn ên bêrîkirinê radestî peravên sirûda wî ya kesk bibin. Ji ber çavan wenda dibe da ku pêlên xemgîn ê bêrîkirinê radestî peravên sirûda wî ya kesk bibin. Belê Nezîr, fermo. Ka tê çi ji me re bixwîne? Bûn. Belê. Roj û şevên bêdeng. Roj û şevên bêdeng. Roj û şevên bi xircir. Belê. Roj û şevên xwînî. Roj û şevên veşartî di mista tovê jiyanê de şax berdan. Di hinava keftileftê de afirîn, bariyan. Pêçî û mejî bi xunava sibehên Kurdistanê re çav vedan. Tevna pizanê erd û ezman girê da, germiya hebû lê hate hev, mîna himbêzbûn jê re be, zayin ji mirinê jê re be, ronahî ji tariyê jê re be. Pêxemberan gotin pêşwazî kir, bêje bi bêje peyrew hinartin li ber tevna pizanê, li ber darên sêpiyê tiştin veşartin. Belê. Mirov aheng bû, ken û tevger bû, dilêv û lehî bû. Dîrok û bawerî bû. Dîrok daweşiya, tîpan cihê xwe girtin, tîpek ma û geriya, kevir bi kevir, goristan bi goristan, şop bi şop geş bûn û cîhan li ber xwe danî. Çavdêrên dîrokê bê hinçikiyayî bi kelexî vîna kevirî ve pexirandin, hestî bi goş dihat, qoq bi mejî dihat, li hêlekê şûr û mertal, li hêlekên ker yên xezalan bi zeviyên rengî re dihatin. Çavdêran bi keleşan re, bi bêjî û talankiran re, bi heramxwaran re, bi alên xwe li eywana zayînê li kevanekî dan. Bi hestiya zayîn kevirandin. Bi gotina zayîn mirandin, bi zindana zayîn pêçandin, bi xwînê zayîn pîvandin. Di masa sor de zayînê navka xwe girê da û cîhan bû tara bêjingê. Hemû al di xwînê dişikestin. Hemû rûmet serberjêr vekişiyan û xwîn rijiya. Bi hovitî, bi biratî, bi lehengî rijiya û pirs ketin. Di gerdena zarokekî de hate kuştin. Peyala avê piştî hezar salî berî lêva zuha bi werîsekî dar ve bû dilopek rizgar bû û geriya li ezmana li ser û bin qadê li Kurdistanê berî kulîlkekê bihejîne bi zimanê gulayekê nehate alastin. Qolincên kulîlkê li hêviya bilbilekî kor bûn, zayîn li malzarokê geriya, li xake axeke cewmerd, li hinaveke ciwamêr rê hatin birîn, ne çûn ne veger. Dem bi bayekî kur re vemirî, hemû zevî şewitîn, çûk perwane dûr dûr firiyan, konên laylonî li bayê kur vebûn, çiya di tenahiyê de hov ma, hêsrên deşta hesina di damarê dil re, Di Derya Spî de rijiyan. Xezanî bi serê rimê bela bû, laleka zayînê kurmî bû, gor nebaş goristan zengîn bûn, dengê hewarê biliya di taristanê de çilmisî li ber lingê zayînê dayiktî kir. Li ber zeviyekî şewitî kenek kir. Ken simbilekî şewitî li sêwiyan pirsî, li tacegula zêrîn pirsî, tev li ber piyên bazirgana hûr bûn, kom bûn, hûr bûn û li bayê demê siwar bûn. Li şopa xwe nepirsîn, li qiral û qiraleta nepirsîn, hemû çîrok û efsane li ber xwe birin. Di salên taristanê de, di heyamê reşbînê de û dil bi qîlên sînora perçe bû. Du xal ji hev dûr çûn. Çar bêmak li rehekî kom bûn. Şûn li mîxekî sist bû, ji bin ningê kalekî kişiya, erd ezman zuha bû, dengê buharê biliya, êvar bi ser lêva sibehê de bariya. Konê mirinê li rûyê erdê danî. Li sênga her gulekê bi bare li Kurdistanê danî. Dem salên zayînê keçel bû, darê Mûsa kete destê serseriyekî, cîhan li ber xwe danî. Kevir û kuç bûn gur û hirç. Rûmet zikê gama sîde fetisî, derûn bi ewra re lewitî, hemû ferheng ketin, haxan betrek ketin, cegerdayî vekişiya û azadî li pakrewanê xwe vegeriya. Ez karim perçeyê di dua Belê, belê. Belê. Belê bibire. Hekîmê me. Katê te çawa wilo me hinkî lê germ bik heyran. Katê şiş me re amade kirî şef. Dîsan stranekî ji Şakiro bixwîne. Şakirê min ew e ya. Lê mala min xerab kir zanî. Berê min xerabe ne. Tu ca tu jî tu hatî bûyî bela serê me an. Ax kîja stran e? Delîl Delîl wa stran min ji album albuma xwe de xwendibû. Fermo serbest. Eman delîl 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 lo delîlo dilo Delîl heyran dilo müştere me gololo berxo gelo sibekê ber çavê min xwe meke Lo bêbexto gelo birînê min kewe xwe girtine birînê min teze meke Derd û kulê min gulî birê tevra meke Hawar Xwedê we sivigê dostê me kor meke Tu dijmina xwe ra li me şewa meke De tu were şeva wê şevê bikeve nav taxima sîng û berê min keçikê Ez dizanim derdê dilê te pir e ro merixê dilê min geweleke Eman delîl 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 Ax delîl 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 lo delîlo dilo. Of ya diyor. Delîl heyran dilo min ji te re nego ez nexweş im gelo nexweşê nav nivînê nava çiyan. Hawar Xwedê gelo wê sivingê çavê xwe venakim toz xwe barê wan geliyan. Wezê guhê xwe xwazî nakim ji fesad û nezanan der û cînar gelo ji wan gundiyan. Wezê destê xwe bavêjime tega şêxekî mezin ziyaretekî giran belkî ba Xwedê da rica cibe. Hawar Xwedê belkî ba Xwedê da biqedîne miradê mirazxwazan mirazê me hewemiyan. Eman delîl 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 Ax delîl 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 Wez gune me. Wey te her bijî. Wey te her bijî, te her bijî Hekîmê delal. Erê erê ka me çawa bikin, me çawa xwe berhev bikin, me çawa bikin. Mal ne xerab o. Ê. Ka Nezîr tê bixwîne. Ez helbesta xwe berdewam bikim. Dê yala berdewam bike. Xelas ke, xelas ke ji bo cam karim em jî têkevin qalibekî de. Befermo. Ka bera bilûra xwe jî wilo. Erê saz bike. Befermo Rehîm. Zayîna sêwî. Zayîna sêwî westiyayî li hespê hewarê siwar hat. Serê xwe bi hêsrên wê şuşt. Di sênga hêsran de, di eniya xwêdanê de fêrî ziman bû. Fêrî çandiniyê û agir bû. Li parêzvaniyê mijûl bû. Li pasewanên perestgeha Delfî silavek da. Keçên bi ber agir ji devê heyvê revandin. Bi tîrêjan kezî li hêlînên hûnandin û keçên rojê ji agir paqijtir in, bitîntir in, pîroztir in, bedewtir in, qenctir in, xweştir in, şêrîntir in, bê cîh in, bê dem in, bayê li agir digerin. Belê. Û zayîn bi perwanan re dergûş hejand, bi êşê re birîn axivîn, gul vebûn û mûmeke vemirî lêva agir ramûsand. Stûnên mirinê li ber pêlên qolincên çûn, koletî salên rêçberiyê bi sima gayê cot re perçiqîn, qamçî qute dar, kulme hişk Di tenûra zayînê de şewitîn. Xewnên şîrvebûyî li qiraxa çemê Viyanê şax berdan. Şivana kulav ji zayînê raxistin. Bêrîvana li dorê lîlan dotin. Bihûçka zayîn pêçandin. Bi gula zayîn ramûsandin, endekolî loz, aheng û narîn civandin. Eştar ne kwîzek av e, ne heyv e yan mar e, eştar xwezaya têr av û agir e. Ax û ba xwe lê digire. Ê jiyan çand za. Çiqas tofan lê hatin hev za, zebaniya xincer kişandin za, ezazîla pîlan rêsandin za û got, Va ez hatim ji mêj de hatim, ji tovê jiyana pêşî, ji tîrêja yekem, ji germaya destpêkê ji berî agir ez hatim. Zayînê bê nekişand, di do berdan. Xwîn bi rû ve teqand, rû zerî şîn rengî velistîn, bi qolincê re termixîn, newalek bi qelaçekî vhilkişiya, meş geriya, pêngav li demê bar kir, zayîn li kolînka xwe danî, li gundê Fîsê kaniyeke derbûyî, Payîz di payîz di mêwê de pijand, buxçikeke kevirî vebû, tîpek û du tîpên dubare, Yek û 23, yek û 100,000, yek û milyon û 40, çilê zayînên birîn. Li şêx, li qadî, li mele nerîn, pirtûk li dîrokê xwendin, xwendin li xwendinê xwendin, yên xwendî li ber çavê zayînê ketin, her gava rabû ketin, her ketin dîsa ketin. Ketin nexweşiyeke dîrokî ye. Perçak ji gewdê seqet e, kaba di çiyê di name naçime, bayê zozana nas nake, mija di serî di dicive. Ketin dara kurmiye kevirê ser dil e, ketin gayekî pîrî kor e, dilê sistî siwarê hespê kovî ye. Bejna ketinê bi kelem e, kelem li ser kelem e. Keleman konca li zayînê kolan, bi zimanê şewatê bi devê hesinî nifir avêtin riya, berbest li zayînê barandin. Kîn, nefret bû belat bûn dadgeh, ferman li ser fermanê bi vir û balte li dara hejîrê çav gerandin. Derewînên şevê rimil avêtin, her avêtin çep dihat. Rûreşên jehkirî ziman kirîn, efsûnebaz bi demûşê ve man, girs bûn, hov bûn, hevalê erda mirinê û dirindiyekî çarserî li alavan geriyan, li roja kuştî li ser xurê evînê geriyan, kom bûn, kom kirin hemû destên bilepik, hemû rovî gur û teryên şikestî, hemû pencerê şevê li zayînê gerandin. Zayîn 5 salî ye. Na 2594 salî ye. Ji mêj de ji kerwan mabû. Di xeftanê ronahiyê de, di lêva evînê de, di hişê xwerisê de mabû. Ji şevê re rok ava dikir. Cîhaneke windayî lê dikir. Heyvanê azadiyê jiyan bi nan û av dikir. Gulek peritî dicebiran, bayek ji çivîkan re yek ji bilûrê re didêra. Zimanê hewarê sor dikir û gemek çarserî dirêsa. Peykereke agirîn di zindanê de kilîl dikir û sê darik û mirovek vê diketin. Mirovek û 3000 Newroz, mirovek û 40 milyon agir, mirovek û 40 milyon agir, darikek ji Bromisyos re, darikek ji Zeradeşt re, darikek ji Kawe re, hemû darên cîhanê bicivin, ketin dimîni ketin, ketin kevirekî bêkeyse li pişta westiyayî siwar e. Û zindan cihê mêra ye û qeyd xelxalê şêra ye. Ma ji ku zindanê mêranî hilanî? Ma kê got bi çarmîxê Îsa serî danî? Cuhû yan Îsa selîb kir, bitirsan Roma vekir, belê zayîn berxwedan jiyan e. Êş di êşê de dimire, hesin bi agir dihile û tu dimîne çiyayê asê û deşta fireh. Agirên ji mirovan dizê, mirovên ji latan dizê, kî dikare agir di zindanê de girê de, evînê di memgehê de bikuje. Xanî dengê êşa gotê, evîna êşê dişkîne. Xanî mamosteyê mezin, zindan ji çakûçê te re hişt û zîn da destê bêrîtan. Hundir ne yê te bî. Ji derve nastînî. Zindan ne para te bî, azadiyê nabînî, agir ne di tariyê de be ronahiyê nadî û pêsêr nebin lêv dîn û har dibin. Zayin, ez wan her du lêvên te yên têrşîr maç dikim, bi wan her sî darikên te çavên keçê rojê kil dikim û darikek ji her çar lawê agir re, Yek ji birçîbûnê re, yek ji tivingê re hemû darên cîhanê bicivin, ketin dimîne ketin, ketin barekî bê xwedî ye li taliya kerwan dimîne. Tu çi kiriya? Rastî ev helbest hîn dirêj e, ez li vir dawiyayê bînim. Muhim dizanî çi ye? Navê wê çi bû? Ew bûyîn, bûyîn bêj zayîn jî. Ew dirêj bi xwe helbest berdewama wê Çap kiriye we? Min çap nekiriye rastî na. Yani car kevne? Kevne, min 2011 nivîsandî di derbarê bîranîna zayîna partiyê di PKK di me ew nivîsand û min carkê di malperê Kurdî di bela kirî û wilo mayîn. 2011. Belê belê. Hekîmê min halê te çi? Aciz nebû ji me. Xweş. Kazê jûro kurte ev helbestekê ji wer bixwînim. Bînerên hêja here berdewam in. Ji xwe şeva me jî her telefonê me hene û wê bi gele rengareng be. Em ê hêdî hêdî dest pê bikin. Ew ew û sîbera xwe bi hev re. Ew û sîbera xwe bi hev re di çenteyekî de seferê dikin. Ew û sîbera xwe bi hev re di çenteyekî de seferê dikin. Kezeba xwe ya zuha ji evîndarê xwe re li pey xwe dihêle. Kezeba xwe ya zuha. Ji evîndarê xwe re li pey xwe dihêle. Welatê min rêberê ewran e. Welatê min rêberê ewran e. Ber bi sibehên xewnan ve diçe welatê min. Destê xwe, destê xwe mede giyanê min. Destê xwe nede giyanê min. Salên te wisa şermokî ber bi min ve dibezin. Salên te wisa şermokî ber bi min ve dibezin. Mîna, mîna ku xewneke dûr bim. Mîna ku xewneke dûr bim min himêz bike. Mîna ku xewneke dûr bim min himbêz bike. Berf, berf ez im, toz û xewneroj û sibeh ez im. Berf ez im, toz û xewneroj û sibeh ez im. Û govenda mirinê ya ku bi dawî nabe jî ez im. Û govenda mirinê ya ku bi dawî nabe jî ez im. Belê, belê, her wisa bû. Belê. Dinya germ bûyî hêdî hêdî xwe em ê xwêdan bidin. Navî çi ka em ê li telefonekê guhdarî bikin. Fethullah Huseynî ji Hewlêrê beşdar dibe. Pir baş. Şev baş Fethullah. Şev baş. Şev baş dengê te wek zêr e ha. Çawa ne? Wey canê te sax be. Çawa yî rihê min? Zor zor spas kak Ehmed. Wey ya zû di me hev nedîne. Dengên baş tê te? Ana hebkî baş e. Hebkî baş e. Na ana gerek baştir bikin ya. El muhim ez û Nezîr Ana baştir bû. Ez û Nezîr û Hekîmom rûniştîne û me xwest îşev wilo em bernameyê wilo bi dengê te jî hinekî bixemilînin. Ana tu li ku yî? Tu li Hewlêrê yî ya li Silêmaniyê yî? Zor zor spas. Ez berî nîv saetê gihiştim Silêmaniyê ji bo xatirê we û ez aneka jî li we temaşe dikim. Silavên bo te hene û bo hunermend Hekîmo hene û bo hevalê min ê herî hêja Nezîr Mela gelek rêz û îhtîramên bo wî hene. Hevalê rojê sext. Ez îro yekem car jî ez li Nezîr guhdarî dikim şi'r dixwîne. Nezîr timî me dixist ber adwaa di wî wî timî li paş adwaa diwestiya. Îro ez gelekî kêfxweş bûm û helbestê wî ji dil ez lê guhdarî dikim. Wey sax be Fethullah. Yaw ma Nezîr ji kînga tu wî nas dike? Nezîr ez ji yanî piştî 96 û 70 Taliyê tecriba me di Mucella Roj de di Mucella Sorgul bi rastî yanî karîbû bi wan gelek karê him rêxistinî û him him ragiyandin rabe. Yanî bi rastî destî wî di gelek gelek tiştê wilo baş de hebûn gi wê basamatî bimînin di di rojên bê de. Yanî Nezîr Mele karîbû basamatî baş bihêle bi rastî di wê wexta a herî sext de a gi rojnamegeriya kurdî tune bû yekî nikarîbû derxista. Bi rengekî ez karim bêjim profîşînal karîbû îş bike û karîbû yanî hemû nivîskaran bide pêş. Lê dayim dayim ew dikete xutûtê talî di yanî wa bi rengekî wek zilamê mechûl îş dike. Yanî bi rastî rêz îhtîramên bo we hene û bo wî jî taybet heye. Wey sax be, wey sax be. Bi rastî ez jî ez bi xwe ez bi xwe jî pir kêfxweş bûm beşdarbûna te û bi rastî jî Di wexta min ji Nezîr jî got, wî jî bi xwe hema di cih de got ez dixwazim Fethullah beşdar bibim, got temam rewşa me baş e nexwe. Îca te dî çendîn çendîn Amûdî û xelkê Dirbêsiyê jî li hev nakin lê dîsa me ana çarekê ji xwe re bibînin. Wellahî min û Nezîr me me gelekî li hev dikir, min û Nezîr bi taybet yanî me me karîbû li hev bikin yanî tiştê me digiyan hev hem dahênan hem heta karê rêxistinî carna me digihande hev. Karê yanî inu yê karî be şevbihêrkan di wan çaxan de karî bin Fethullah ana hem siyasî hem ana li rojnamevanî hem helbestî me karî bi bikire. Belê belê. Ya ez jî ez pir kêfxweş bûm lê ka em ê çi wilo guhdarî bikin tiştekî wilo dengê te û zû di me guhdarî nekiriye ha kurmanciya te vê dawiyê em behsa erebî merebî nakin ka ji me re behsa kurmancî bikin. Helbestek wilo xweş bêj. Ez behsa kurmancî bikim berî demekê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li şaxê Duhokê pirtûkek min kurmancî belav bû eva piştî pênc-şeş pirtûkên erebî bû teban û piştî fitranek westandin bû yanî di Di nivîsandina karê kurmancî li bi tebîeta coxrafiya em lê meselê zimanê kurmancî hebekî wilo yek dikare bêje tu nikare ne bimlê wê pêş keve û eger tu pêş ket jî tê bê xelk be û eger tu bi xelk be jî tê bê bazar be û eger tu bi bazar be tê bê reklam be û eger reklama te hebe jî tu dimîne beşekî ew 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 xwendina bi wê bi wî bi wî zaravî nayê xwendin. Fethullah ew. Ev problemeke mezin bû hişt ez hebekî dûrî dûrî vê meselê bikim. Min got ew. Lê di talî de derfetek vebû ji bo şaxê Duhok karîbû vê Belê. pirtûkê çap Min ê çi pirsiya ew bi tîpên erebî yan bi latînî ne? Na na tîpê latînî ye. Okey temam. Ka te tiştek ji me re amade kirî yan na? Erê wela min çar kurte şehrên kurt yanî bo we amade kiriye bi navê Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê Ê temam rewşa me baş e nexwe. De fermo. Ser a. De fermo. Qamişlo Al dilîlînin, şehîd ban dikin, kolan sema dikin, çiya strana bendemanê li dar dixîne û dibêje azadî. Amûdê textên şah hatin şikenandin, peyker herifîn. Şehîdên zarok yên sînema şewitî mezin bûn, li çepka xistin, goristana Şermola peyivî û got, Azadî. Dirbêsiyê hêdî hêdî rabûn bi agirên sor, şîn, kesk, spî, bi ardû, tû, bajar bû şevnem, bû kelek ji kevir beramber qadek ji avê. Dirbêsiyê xort û keçên wê bi yek dengî bang kirin, Azadî! Dêrik silav ji Zaxo re şand, silav ji Torosê re şand, ava Xabûr li ser nexşa xwe sepand, ji dîrokê pelên xwe revand û da destê azadî. Serê kaniyê. Dîsa ji nû bêhale dil saqî werîn cama zûcac Melayê Cezîrî ban dike ew civatên xatirên Selman e. Dengê wan tê şoreşvanekî Sûrî dûr û dibêje azadî. Belê. Belê, belê. Her ev muamele kiribû bo êwe. Wey Fethullah gelekî spas ji xwe bi navê xwe, bi navê Nezîr û bi navê hunermend Hekîmo spasiyek pir germ. Wekîlê silava û bi hêviya me hevdû. Zor zor spas bo we jî bi cara dî dubare silavên bo we her siyan. Pir kêfxweş bûm gelekî spas şev xweş. Spas. Dostê te yî kevn bû. Erê. Ne kevn e yanî kevnî ne. Dostekî Erê. nayê ji bîr kirin wê her bimîne dost. Belê belê. Ka em Hekîm e tiştekî wilo. Çi bêjim? Wilo hinekî em wilo vehesin piştî vê xircirê. Tişkî amade heyî? Erê. Dilo çima birîndarî him bi xemlî Ax û fîgan dikî çima tu kî şermî Ji bona xwe dikî hince bo alemê. Dilo rabe roja teng da me kefîga. Ji bona xwe dikîm ji bo alemê. Dilo rabe roja teng da me kefîga. Dilo wazê çekim textek bi zêr û zîvan Bixemînim bi zimrût û baxçê gulan Xilas bike roja teng û roja giran Dilo rabe roja teng da me kefîga Xilas bike roja teng û roja giran Dilo rabe roja teng da me kefîga. Dilo fîgan dike maye di hepsê de Xema û heyala wî revê û serbestî de Dil fîgane mirin dîtiye di xewnê de Dilo rabe roja tenga me kefîga Dil fîgane mirin dîtiye di xewnê de Dilo rabe roja tenga me kefîga. Serhadê em şev baş. Baş e şeva bira. Serhat halê te çi? Sax be mala be. Abi se dünya xerab bû serê me. Deng baş tê ana? Erê baş e baş e. Baş e Serhat hemdem tu li ku yî ana? Li Mêrsînê bûne? Ez li Mêrsînê me belê. Ser çavê min. Halê we çi yî li wan dera ya? Xweda hûn sax be baş e derbas dibe. Ji xwe berî çend biha bû ew dosya te derketibû? Ez ez bawer im qasî sê çar meh bû mamoste. Li kîjan weşanxaneyê bû? Ji weşanxana Ava. Azad û. Ava, Ava. Ha ha temam temam. Ava. Erê û bi çi navî bû? Êvara li ber pencerê. Êvara li ber pencerê. Belê. Wey destê te sax be, her bijî. Sax be. Û navî çî asas tu ji ku yî? Min fam neke mamoste. Min got tu ji kîjan navçeyê yî? Ha ez ji Şemrexa Mêrdînê me. Şemrexî yî? Mêrdînê Şemrexê me belê belê. Xwîna xwîna Dêrikî ya te digerine xwe. Wele ez Şemrexî me ez wer dibêjim. Ê pir baş ya Serhat ez pir kêfxweş bûm ji xwe û bi hêviya navî çi yê tu wê dosyayê û pirtûkê bişîni em bidin nasîn di bernameyên bê de wê pir baş be. Ser çavê min. Êvara li ber pencerê. Belê, êvara li ber pencerê. Tiştek ji me re amade kirî ya na? Wele min çend helbest amade kir lê berî ku ez helbestê bixwînim silav û hurmetê xwe ji te re û ji mêvanê te re dişînim. Wey ser çavê min gelekî bi xêr. Ser çav sax be. De ka fermo. Belê. Di xwendina hel di xwendina helbestê de ez ewqas ne jê hatîme lê hûn qedera me ye waye. Debêj. Enî gewr in hemû çiya ji deştê wê de distirin sînor meş û aviya serê sibê. Dibeze ji dil û menzîlê xortanî bileze. Berî çiyayekî destbirak dirize bi gulê re, darbesta welat û tava taveya temberikeke xwêdayî. Derengî dikeve erdê ji çiyê wê de êvar. Ji heft bavan vir ve li ser sitê me tab û zeman. Bayîskî diweşe ji qalikê zemên toza bivirê li ser dil. Li rim û mertal şev û peravan şil dibe. Û şilehê kefenê miriyên me ji welêt wê de wey bavo. Belê. Belê belê. Ya nizam bêm çi Serhat gelekî spas xwendina te pir xweş bû wilo tu jî carê wisa nebêjin û ji xwe em ê gelek cara dengê hevdû bibihîzin û bêviya em hevdû jî bibînin nêzîk ne dûr. Spas ji bo yî te û şev xweş qurban. Ser çavê min ser serê min. Gelê wekîlê slava slavê min li ê me yî Mêrsînê jî bika ne ecîz nava bêjim. Ser çavê min ser serê min. De baş rihêm oxira xêrê be. Belê belê Nezîr. De fermo îca dora te yî. Em ê helbestkê ser Omeriya Fermo. ji wer pêşkêş bikin. Fermo. Omeriya. Kevir, kevir, kevir. Kevanê kevirî mûmek westiyayî bi zor diçirisan. Tîrêjên xwe li kulehên hesînî dida, li hêrik û newalan berû bi berû guhîjên dilan diweşand. Bi helhelk di bin guliyên mêwan de hêwîbûna xwe dirêjî şikêran dikir. Asoyên kevirî, nîşana xemê ne bejna birînan gund bi gund bilind dike. Kevir e, di serî de kevir e, di ser dil de kevir e, gor, dibistan kevir in, ezman, tirî û şînok kevir in. Lawê kevirî kaba xwe hûr dikir. Du jinên ji qeşê kenek bi agir dikir, di destê wan de pûtxane diherifîn, leşkergeh tev dida û di destên kor rehên xwe di kevir dibir. Keça rojê kirasê xwe tîş tîşî dikir, li ber qatûfek girî rûdinişt. Olçekek nexweşî didêra bi ser tuûyekê ve diçimiya. Kevir xwe radikir, çal tije dikir. Kevirên mirovan roj dihêrand, rojên keviran mirov dicivand, kesek bi bayê felcê diket, xwe bi kevir digirt. Kesek li qurmekî digeriya, bi kevir diket. Kesek li bayê felekê digeriya, serî li kevir diket. Û li ser kokelekî kevirên rengan gazî dikir, bi roj û şev kevir, rûniştin rabûn kevir û kevir av birîn dikir, kirasekî sor davêt nav xiramên têr siwar, reşmar tije devî dikir. Û sibehên keviran xwe nav dinişt, kevirên sibehan şop dikuşt, gotina dawî didan asoyên vekirî, mistek ax û peyalek mey li ber xwe dibir. Mest ketiyên keviran girtiyên avê li beyabana bin ax dibûn, qehfik hûr dibûn, diketin bin diketin bin piyên salên kevirî û mirovê kevirî saw dida. Pirsiyarên keviran li çiya bûn. Xwîniyên keviran diherikîn nav latên dîn. Daristana kevira zîl dida û keçek ji dimsê xwe ji balafirê danî. Paytexta keviran bi şîr vedikir, bi paniya xwe zemîn gerand. Kevir, kevir, kevir. Miştaxe, pelûl. Keça dimsê gûj şikand, benî dar vekir, bastêq raxist, torbeyek hejîr, zembîlek mewîj li kevirê hemberî xwe barand, ne kevir leviya, ne keça dimsê keniya. Buxçikek xewn, barek birîn bi rê kir û şûna xewekê têra xewnekê li şûna xwe dihişt. Kevir û serê avê, serê avê, lingê avê, maseya navê gotin gerandin, peyalan dilên westayî dilivandin, kevir di herikandinê de dihejiya, pênûs noqî cûbarê dibû, keçek bê xem bi tiliyên xwe mijûl bû, kevir bi zêr nîgar dikir, tenê du çavên li paş krîstalê birîndarek birîn dikir. Serê avê, dîlana bin holkê, çiyayên hawirdor çepik dikutan, keça dimsê û dijinên xav av dimeyan. Tenê xortekî mîdî bi ba dilîst, ba dikir kevan, kevir dikir tîr, destê wî westiyan yê çîrma kovî. Serê avê, dengê kemaçê, buhara kevran hinar dişkenand, ro zû diçû, êvar nedihat. Kevirên gewez, evîna kevirî toz digirt. Reng tev hev dibûn, cûn dida. Serê kevir, binê kevir koçber bibûn. Di rêyan de nerm bibûn, ji kevirandinê zer bibûn û keça dimsê kaba pûç diçimand. Kevirê sermê germ dikir, kevirê xewê der dikir, li balafirê siwar dibû û keviristan li şûna xwe dihişt. Wey terîş, wey dest xweş, wey deng xweş. Beşîrê min şev baş. Şev baş. Ez ê nizanim zê çi bêjim. Helbestvanê me ji Amûdê Beşîrê Melenowa ser sera ser çava. Ji xwe 100% hûn me nabînin ne? Ez dervî televîzyonê me. Ji ber hinkî rewşê me, hinkî elektrîkê wana hîn rewşê me tebûtin. Tune yî elektrîk? Cî cî der ew jenerator hene. Lê ana deng baş tê ya na? E, baş tê deng e. Ê ka halê we çi ye? Ka ji me re pişkî behsa Amûdê bikin. Ez behsa Amûdê dikarim bi riya helbestekê re ji te re ser rewşa Amûdê bêjim. Şeref ji gişî xweştir e. Ka ma, ma tişkî ji Beşîr nabêje, silavekê lê nake? Ev silavek, silave li mêvanê te dikim, ji xwe mêvanê te birayê me ye û tu jî birayê me ne. Wey sax be, wey sax be. Li rêya ekranê were ji xwe silavê min li tevaya gelê Kurd re ye. Wey sax be. Û rewşa ku em tê de ne ji xwe em di qonaxeke ez qonaxa ezmûneyeke dîrokî de ne. Gelo em ê karibin vê qonaxê serkeftî encamên bedew dest xwe xîn yan dest xwe nexin? Ji xwe evaya dahatûya me wê nîşan bike kê çi kir çi nekir evaya Ji xwe wê zelal bibe înşallah di demê pêş de. Ez karim weke ana pêşî wek çend malikin helbestekê bixwînim. Di şexsê Rustem Cûdî de ez tevaya şehîdê Kurdistan û vê şehîdê vê qonaxa van qonaxa dawî ez li tevaya we pîroz dikim. Wey sax bi fermo. Wek zeviyê hezkiriyê şîn barana. Ev girtiya bin gewarî ser damvana bêhna sêv û şînokatê vê gulanê. Rê û rê xêl yê azadiyê ji ber ku tên, refê baz û qulingan ji ber çi tên, li oremar û qendîlan hev geriyane. Waşokanî serê kaniya jiyanê, landika çand û huner û şaristanê. Rustemî ava xabûrî bir zozana, Vê buharê şîn kirî dara çinara, Mejna dê ye siyê girtiye zinara, Rû şêrîn û dev li kene Rustem Cûdî. Li van deran, li van bajaran. Hinek ji bilî me hebûn, jûl dibûn difikirîn di serma zivistanan de dipijpijîn û tama buharê nas nekirin. Di xeyala rokê de ji xwe re xewn çêkirin, simbil û goşiyê tirî şêrîn dikirin li van teran. Hinekan xwe di mala Avê de werkirin, bûne hilm û dûman awir çêkirin û hinek bûne birûsk baran ji awiran vekirin. Berî niha li van deran bûn. Hîn bêhna wan ji vir neçûye. Werin ez karim şûna mekaba wê pêş wekim, deng û hestê wê nîşanî wekim, xwişkeke me bû, na hevaleke me bû. Ez ji dêvla wê van gotinan dikim, Ez dikim bibim weke wê lê ez nebû. Ew ji min wêrektir bû, ew ji min zanetir bû, ew ji min evîndartir bû, ew ji min binamûstir bû. Dîsa bi hewara min ve hat, li min vegeriya û ez hîn lê venegeriyame. Ew di xema jiyana min de bû, rêst û tevna jiyana azad dirêsiya, min jî li ser tenûran dîk berra hevdû didan. Ew ê keskesor ji ahengê Newrozan re li hev dipêçan û li van deran hinekan xwe gorî tiştekî pûç dikirin, gotin ev der ne li wan dera ye. Ew ê xwe bi girî kuşt, rondikê xwe kirin baran ji bo gulbizêqan, min tenê wîneyê wê li deştekî xist, min got bila ev tara biçûk bê find û lempe nemîne. Di şeveke reş û sar de min dengê wî tîz bihîst, got, Berî vê hîn jî ez dilvolkan bûm, ez şehkiriya temberiya zarokê birçî û sêwiya bûm. Ez vê govendê van giran ji daholvanên biyanî re bernadim. Spîndar û girê şermolan û van derberan bê pasvan qebûl nakin. Ma ne pîrekî jî me re got ji reseniya xwe danegerin, danê meyra we bila bi mîkutê destê we bin. Li van bajaran li ber strana Aram û Şêxo pir giriya. Li van deran hîn cegerxîn û dibistana wî heye. Di hin hewşeyan de pêjna Reşîdê Kurd heye. Şopa Letîf Hozan heye, bêhna Merwan û Ednan heye, li hêtê dîwarê malan wîneyê Leyla Zîlan û Mezlûman heye û extîreya canê Cîhad. Bila helbest tev de ji bo we bin şehîd. Baxê jiyanê li dergahê te ye Kurdo bes e, rabû rûnê bik sipasî ko şehîdê te heye. Xwe ji di bîra xwe diwerîne bejn û bala wî delal ko Xwedê ew biriye ezman ba ti têra te heye. Ev dera li wan dera ye, ew deran li van deran e, jana te wan e. Niha min nas kirî çima 27 lempe vemirîn, hin di çolan ketin û ên mînan celadet xwe di bîra diwerkirin. Laşê min li vir e û dilê min di zindanê de ye. Cigera min di bi hilorekî dilbirî de ye. Erter li benda rawestîna wê ne. Ez bi gorî ez Prîmatos im, qanûna xwedawendan riswa dikim. Li mermeran kurmikên bazirganan li kezeba min kom dibin û hîn dildarê min di nefsa xwe de raketiye. Ev şikefta Aflatûn e, ev bîra Mao Sîtong e, ev berçavkên kirizî tabloya pejna şêrîna min perçe dikin mexabê. Hê çivkên permelek li asoyî te Parîsê spê levan, spîda van rojan de nizm difirin, dengê tavê tê, wê baran bê, wê baran bê. Wê dîsa zeviyên geniman biseridin, tevî ku Birahîm xaş dibin û Îsa dişewitin, li ser bedena min î guneh diz û keleş tên hafîşkişkirin. Ev gemara însanan kurê gundan homoseksolan yên xwe kirin pantir di ber hentûra General Goro de û sêviyên behsa Bahsiyan Yûsif Ezma talan dikin û mala Risteman dişewitînin. Dawiya bêexlaqiyê ye. Yêya çermê min diêşîne û pişta min diderizîne. Dengê daholeke çerm genî ji van kolanan tê, ji vê talanê re dilîlîne, ditewîne. Ez ê çermê xwe bi êgir, ez ê çermê xwe bi êgir biguherînim. Ev ne çermê min in. Diya min weke kulîlkek nîsanê xweşik bû. Dev li ken û ciwan e. Ev ne cêwiyê min in. Wê borîne jê te dixwazim Kawîs Axa. Wê kî ji dêvla te bang ke şêxê min o. Wê kî ji dêvla te bang ke dora çem û newalê van deran bi kerş û gemar e. Ne tenê û şîr axa li çend çemal e. Sebra me di kelemçê lerziyayê xalo. Çavê van nehêlan li bendî lehiyeke ser xetê bendewar e. Ev jiyaneke pir dirêj û xedar e xalo. Li van deran şerê xweda wenda ye. Zîos behran ji ber gemiyan digire. Zîos bi qirka Latûez digire ji bo lingê Esîna bişo. Hurmuz Ezazîlan bi zorê sicde dike. Gerek nake di Atlasî re biçe Emrîka, Sûriye qul bûye bûrin efendim. Li derdora li van derdoran şerê gumgumoka ye, dengê delfînê bejî zikê timsaha tê, bi wê de meçin hûn xezalên xweşik no. Bila di tûrikê we de nan û zeytûn hebin, bila di pişta we de kêr û xincerê soranî hebin. Bila di bêrîka we de pere û qûlikên horî hebin, bila di gerdena we de. Rok û sitorê sitêrên sor spî hebin. Spas dikim ji bo programa we û demê we yî mayî xweş be. Silavê me jî li hemû derê bik, hemû koşe û hemû kolan û hemû kevir û hemû zigorên Amûdê heyran. Başî çavê te dikim, silavê me wê Nezîr wê Hunermend Hekîmo ji vir hetanî Amûdê şev xweş, şev xweş. Belê belê bînerên hêja. Em çawa bikin yan derdê helbestê wisa yî. Derd û kul û hesret û bêrîkirin û xatirxwestin û şikestin û şoreş û xwîn û şehîd û. Bi her hal em ê hêdî hêdî telefonê xwe jî em ê vekin ji bo yî helbesthez û kesên ku bixwazin dengên xwe di çarçeweya helbestê de pêşkêş bikin, em jî li wan û li ezmûn û tecrûbeyên wan guhdarî bikin. Lê tika û recayeke pir germ ku hetanî ji we bê bila helbest dirêj nebe, çimkî yanî em derfetê bidin geleka ji derve ji cihên dûr telefon dikin û ser ser xetê dimînin û ji xwe wayî telefon jî li ser ekranê ne. Telefonê jî li ba xwe qeyd bikin û hetanî wek min got jî hetanî ji we bê bila tiştekî kurt be wek dibê hindik û rindik. Yanî em bibêjin yek telefona yî digire deh deqa şirekê dixwîne yanî wisa jî ûjdan namîne ha bibêjin ê din jî li ser xetê ne û bende ne û wisa ya na hekîm. Bi her hal em ê hêdî hêdî belê wayê me telefon jî nezîr hinek yana xiricir be. Îca divê em jî min tehmûl bikin. Hekîm ji xwe ê wî nexema wî, cihê wî xweş e û rewşa wî. Saza xwe lê dixe û berdewam e. Baş e. Ka em Egîdê min şev baş Egîd. Şev baş, serçawa. Egîdê min tu çawa yî? Serçawa mamosta rewşa te çawa ye? Wey qurbana çavê te bim. Ka te çi ji me re amade kirî îşev? Ez pîrozbaya bernameyê te dikim, xêrhatina mêvanê te jî dikim. Sax be Egîd, sax be. Ez dixwazim hozanekê li ser Şehîd Adil bixwînim. Fermo, yanî te dî em bibêjin destpêkê jî ji xwe min got hetanî ji we bê bila em bibêjin wisa hindik rindik bin û. Tamam. De fermo. Heval Adil xudan peyam bûy xudan soz Rêka serokatiyê te ji xwe re kirbî doz Lewma te reşt ew xwîna pîroz Bi te re heval bûn gava roza giroz Rewşa welatê min çiya, doza adil lê dimeşiya, mêrxasê kestan gaviya, cihê umêd û hêviya. Bila bizanî tev cîhan, aporê bero piştevan, adil gorî kir ruh û can, lew her kes jê re dibêje qehreman. Serhelda a pêjiyanê, pîroz bî ew roja manê, gel hişyar kir li cîhanê, gelo şehîd Adil Kanê. Her tu şêrekê bizav bûy, tu qehremanek bi baz bûy, tu mîna Rostemê zal bûy, Dîrok xwîna te ava bûy. Şêr û qulingêt li dîf te, wan soza daye şopa te. Qet ew bernaden rêka te, cûdî û çarçel najîn bêy te. Heftenîn û kêleşîn, Zap û Qendîl û Metîn. Dîcle û Firat ava şîn bi oteyê maye xemgîn. Her tu bûyî hêvênê azadiyê, tu bûyî helgirê nama aştiyê, bila her kes bibînî di vê rastiyê, dê bi navê te kem şanaziyê. Dê bi navê te kem şanaziyê. Bey te her bijî, her bijî Egîdê min. Bey te her bijî. Egîd tu li ku yî aniha? Ez bawer im, ez bawer im Amêdiyê bû. Belê, belê. Nezîrê min te te kela xwe lê hênik kir ha îşev. Ji min re nebê min nexwendî ca tê bê navê çi yê. Belê. Ez ê ê min bi xwe kurt in. Yani kurt kurt in û deqake hê. Serbest e. Deqak û û piştî wê deqê jî îca tu serbestî wê çaxê. Ez amade bikim. Wilo lê ne nerk pel pir in ha. Lê nivîsandin mezin e. Mezin e. Te dît? Tamam. Ya Allah. Hekîmê min. Ji ji ferhenga şevê keskesorek difire. Ji ferhenga şevê keskesorek difire. Sîberên bêzar li bin guhê mûmê dikevin. Qiblenameya mirinê jî Qiblenameya mirinê jî xwe dinivî ji bîr Rûspiyên demê kom dibin Rûspiyên demê kom dibin Birînên kevnar li dara sersalê kom dibin. Bêdeng nemîne delalê min o bêdeng nemîne. Anuha anuha dêmûm dêmûm du baskan anuha dêmûma te du baskan ji xwe re peyda bike anuha dê çûkên dilê te dara ser salê Dagîr bikin peravên sirûda wî ya kesk û welat. Da ku pêlên xemgîn ên bêrîkirinê, da ku pêlên xemgîn ê bêrîkirinê radestî radestî peravên sirûda wî ya kesk bibin da ku da ku pêşwaziya peyvên birîndar bike ji ber çavan wenda dibe ji ber çavan wenda dibe. Belê. Min hinekî tevlihev kir nizam bê çawa çêbû lê bi her hal. Ka Nezîr ka tê çi ji me re bixwînim? Tamam. Bi ser telefonek me Şingalê heye. Paşa, şev baş paşa. Şev baş bira çawa î ma? Paşayê min halê te çi ye? Wala elhamdulillah tu baş î rewşa we çawa ye baş e înşallah. Wey sax bi Rebî halê Şingalê çi ye? Wala elhamdulillah li hêviya Xwedê hema qediyê baş e elhamdulillah. Ka navî çi ye te çi ji me re amade kiriye îşev? Wala helbesteke li gor qeweta xwe li gor hestê xwe ma. Pir baş e paşa ka fermo. Ez xemxwerê welatê xwe me. Ez ez xemxwerê welatê xwe me, ez cahil im li pê doza te me. Ez soz didim bi xwîna şehîda ez bimrim ha li ser soza xwe me. Çend dûrî te bêm ha li nav xemê te de me. Erê hey welatê min. Erê hey welatê min baş bixwîne dîroka min û bigrî ser jiyana min. Dijmin çi dijmin e cafagir e û dil ji jehr û manceq û hesin e ew xêrxwerê welatê min e. Daxwaza wî Karîset û kîmyabaran e ser welatê min e. Kuştina miletê min e, xwînriştin e. Ewa bazarkerê ser gulî sor û horiya ji warê min e. Û ji bîr neke Yorgir Uzêr û Sîbayê Xezara zarokê sêfîl û bêguneh, xwîna dayika miştin li ser cad û kolana. Belê îro hate ser me serê xeleka hestî û sê ferman e. Îro destpêkiratiya xwendkar Abdulmirad û Êzdî Mîrza ye. Îro biratiya Temir Beg û Ebdî Axa ye. Belê îro nav lêdana Şingalî û aştîxwaza ye. Îro bi hezara gencê welatê me bi qerqera têçayî ne û ser milê wan ave û bêraq û kevanê kesk û sor û zer û spî ne. Ava nîşana her du agirê di Newroz û mêlmêlava beramber xwe dimîne tîrê agirê bi jehrê siqa kirî dikemne dilê dijmin û neyara. Azim bazê ji rengê al û bêraq û kevana. Demekê li welatê xerîbê ji bo me mîvana. Min li şon xweş dibû gulî sor û bêrîvanek li warê xemgîn û perîşan e. Dê bizane em kî ne. Li dîrokê de xweya dike berî hemû ol û netewê li cîhanê de em xwedanê çenge alayê zêrîn e. Deşt û berî, çiya û zevî û zozan îro pê xemilandîne. Bi navê Êzîdxanika Êzidî ne, bi navê zimanekî kurdî ne. Em bi xwedanê zimanekî kurdî ne. Sêvîder min bi dilê we bê. Sax û xêm, sax û paşa. Wekîlê Slava qurban. Şev baş. Ebdulbasit şev baş. Şev baş bira. Halê te çi ye? Tu sax bê elhemdullah. Ebdulbasit Îso Ew Îso li Dihokê tune ya, ji ku ye asas? Îso ji Dirbêsiyê ye, ez li ana Dihokê me. Wey ser çava ka em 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 merivê hev derkevin. Ê çawa ye Ebdulbasit halê te çi ye? Tu sax bê elhemdullah baş. Kîn gav tu li wir î? Xwedê me bûye heft heyv. Heft heyv ne? Karhêm te çi ji me re amade kirî? Xwedê me bi kurtî ser taxwaziya te. De fermo rihê. Kurtî. Fermo. Xwîna azadiyê. Li hemû deverên welatê min rijiya. Rijandina hebûna me. Erd û welatê min bi xwîna şehîdê min hat avdan. Azadiya welatê min min vexwar bi jîna xwîna ket jiya xwîna tikan ji him Telefona Ebbasit qut bû. Ebbasit carek din heyran. Ka hinekî Nezîr, tu çûbû kuî de? Çû Dirbêsiyê? Helbesta Abdulbasit Abdulbasit xuyayî mesela nivîsandin û nivîsandinê tevlihev e. Lê li bendî xwe dima ji bo li xwe guhdarî bike. Îca telefon jî qut bû. Lê berhal Dîsa jî carek din tişt nabe. Kar hê Dema berê wextê berî di salên witî de go go nameyek ji şoreşgerekî dihat. Me dibihîst em diçûn wê malê ca wilo wilo geşîk û xweşîk diket malê de me do kam nameya heval bixwînin. Ca belkî ew name 500 însanî jî carê dixwin. Her cara ku dixwin wilo nûbûnek bi însan re çêdikir ew dikir. Ya jî dixwazim namek, helbestekê bi navê Name bixwînim. Belê. Bersiva nameya şorişger ê hevala keç di şexsê hevala Eyşan di xwişka min Mihrecan de ez vê helbestê diyarî hemû jinên tekoşer dikim. Fermo. Keça min. Sîberên te valahiyê li dora min nahêlin. Ken lîstik morîkên te di qewlikan de di sênga min de cih girtine. Mêvanê şevê, keça rûgeş her du xortên zimanşêrîn tu bi wan re bû heval, ber bi çiyê ve dirêj bûn. Gotinên we di hêta xanî de hatin kolan û siya te bû pûtekî hesinî. Em ser êşa razayî bûn, bi efsûna we şiyar bûn, lawaz û êşên we, êşên me li milên me bûn rext. Li milên we bûn rext. Hemû ketin û şikenandin bi ser hev de tên, li şîrê dê, li nivîşkê serê sibê, li kulora nanê tenûrê dicivin û tu dibe keça herî bilind û goman misoger dibin. Keça min, ji şopa te kulîlk şîn tên, ji bêhna te kevok difirin û ez ya pirçe werçe, têlên rêsayî pencê xwe di laşê min de birine xwarê. Bi we ez dibim darek her dem şîn, hêlînên tilûra diparêzim, lê tu dimînî parêzvana herî bilind. û têl dirizin. Xeml û xêza te tev bixçikê bi refê qulinga re firiya, ezmanê welat xemiland, pîvana bejna te ma. Bû stûnek ronahî, banê avaniyê li ser danî. Îro dilê min diheje. Tu hemû azaran bi nermayî ji laşê min ra dikî û xincera îxanetê di pişta min de têr nabe, xwe ber bi te ve tîne û îxanet tovê quruncoka ye bi zeviya dil dilewitîne. Lê dîsa tu dimînî zeviya herî paqij ku îxanet li sînorê te dimire. Keça min, ez ê bi pêjna te, bi gotinên kolayî bijîm, bi wê kaniya te tehta jor de teqand, tîna xwe bişkînim û rojê pênc cara xwe pê bişom. Belê. Belê. Dilvîn şev baş. Dilvîn de deng tê Dilvîn. Dilvîn şev baş. Dilvîn Dilvîn deng nayê te. Xuyayê tu ji me xeyîdî. Ejder bavê Cegerxwîn. Şev baş bavê Cegerxwîn. Gelek baş. Halê we çi ye? Baş in sax be hûn çawa ne? Tu li kû ana tu li Şamê yî? Ez Şam im wela. Ma Dilvîn a te bû? Na. Aha, ji ber Dilvîn jî ji min gotin ku Şamê yî. Na, ez Ejder bavê Cigerxwîn. Ser çavê min. Çavê te neyêşe. Tu ji ku yî asas? Ez ji ji Amûdê me bes ez li Şamê rûniştî me. Wey ser çava ji zû tu Şamê yî? Bi Xwedê ev şeş heft salê me em li Şamê ne. Rewşa we çawa ye? Xwedê rewş ma rewş hûn zanin ne hewcî em Erê wela rast. Em çi bikin? Bi her hal ez pir kêfxweş bûm ji bo beşdarbûna te. Bi rastî ez naxwazim pir dirêj jî bikim. Ka te tiştek amade kirî ji me re? Erê wela amade heye. De fermo. Ez girêdayî me pê ve. Ana zindî û wek dibê ji qewla ereba ve elel hewa mubaşereten. Ê de xêr. Fermo. Êvar baş. Êvar baş ji we re û ji mêvanê te re gelek rêz û silav û hermet ji we re. Wey sax bi Rebbî. Saxtir. Helbestek me heye min nivîsandiye bi navê Bilbil. Fermo. Bilbil Bilbil dixwîne bi xêz û awaz. Lê nirîna wî awirê sirxê baz Lê guhdar dibe şêr û gur û qaz Bê rûmet maye lawirê beraz. Xemilî bi zêr Xemilî bi zêr kesk û sor û zer Ji nikil bi ta histû bask û per Rengê buharê jê hatiye der Tîrêjê rojê seran daye ser. Li nava baxa Li nava baxa tê dengê bilbil Lê pê re radike hemî derd û kul Pê aheng dibe çîçek û sorgul Lê pê şa dibe kendal û newal Çiya û zozan stêr û şepal Gava dimîne bê dost û heval Lê jê kûr dibe awazê delal. Spas. Wekîlê Slava şevxweş qurban. Delîl şev baş Delîl. Şev baş. Halê te çi ye? Wele spas dikim hûn çawa ne? Evê hûn li Elmanya me we ser xetê bêrin bera çend quruşekî we here tişt nabe. Ê baş e. Ka tu li ku yî ana? Ez li Elmanya me li München nêzîk jî diba apê me. Navê min jêr hene. Ema München jî wek tu li Ema li ser heyvê be. Ê. Ez jî dixwazim helbestekê ji diyarî Rojava bikim. De fermo. Gelê Rojavayê Kurdistan ketiye ceng li kolan. Radikin alê kesk û sor û zer li Efrîn û Koban. Deng ji gewreyan derdikeve bê tirs bela dibe li ezîman yan mirin yan azadiya Kurdistan. Qamiş şîrokan bang kir xwişka xwe Efrîn û Koban hûn metirsin ji zertê van guran. Keç û xortê qehreman sûn dixwin ranawestin ta azad bikin Kurdistan. Dêrik paytexta şehîdan bang dike nivîskaran. We peynûs kiriye wek. pîlavan. Rabin bikin cek wek mîna apê Mûsa Enteran, hûn bi peynûs û em bi çekan, em azad bikin Kurdistan. Dirbîsî û serê kaniyan, sûn dixwin bi gora maşûqan. Nû bikin dîroka mezlûm egîdan, ranawestin heta rakin her çar sînoran, bi azadî rakin ala Kurdistan. Amûda çavreşan Amûda çavreşan van dike tirsokin wek nexweşan Ji kû de hatiye ev erûrê han Xwe li ser serê me kirî qehreman Werin em bi hev re deng bigînin Mako û Amedan Em bi hev re azad bikin Kurdistan. Ew çû dora te îca. Te civan gel kirî heyra. Û silavê wa xorta Wey sax bi silavê we li gişa bi maçî çavê we Şingal we hene. Şeva we bimîne xweş qurban. Şev baş. Oxira xêrê bi ser çava gelekî spas. Delîlê we bû? Ew ji delîlê pismamê min e. Ya pismamê te bû? Pismamê min. Erê erê. Mogî helbestê dinivîsînin. Erê ya. Ebdulbasit şev baş. Şev baş bira. Karihê me û çi mesele bû? Pirsgirêkê teknîkî bûn bira. Ê baş e li Amûdê kehrebe jî tune û şeira dixwînin. Na na ez li Duhokê me. Ez zanim min got ê me yê Amûdî yan li Rojava no de fermo ka bêj. Belê hema bi kurtî hema. Bêj rihê bêj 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 qet qet yanî em bêjin tevlihevî xwe tevlihev nekino hêdî hêdî ser kêfa xwe fermo. Bila bila ezîzê min. Xwîna azadiyê. Belê. Xwîna azadiyê li hemû deverên welatê min rijiya. Rijandina hebûna me. Erdê welatê min bi xwîna şehîdê min hat avdan. Sozdan bi xwîna xwe. Sozdan bi xwîna xwe. Soza azadiyê, soz a hebûna me. Bi xwîna wan, bi xwîna wan sor welat her dem jiyan. Bi xwîna wan sor welatê me her dem jiyan. Erdê welatê min venexwar. Erdê welatê min venexwar ji xwîna ti kesan, ji himberî xwîna şehîdê min. Bi rastî hew ev bû mama bi kurtî min ji we re amade kiribû. Sax be, sax be. Elmuhim em jî pir kêfxweş bûm dengê te heyran. Erê Xwedê. A muhim dilsozî ye û tişta ku ji ruhê mero derkevin. Yanî pêwîst nake yek şairekî mezin bê. Silavê min ji te re hene. Silavê me jî ma ji çavê te wekîlê silava oxira xirê be. Can welat ji Danîmark şev baş. Şev baş mamosta. Can dengê min çawa tê? Gelek baş e. Ê de fermo rihê min. Halê te çi ye? Ez dixwazim sax be Rebî qurbana çavê te be hema tu baş be. Wey tu sax be. Berfa we heye ya xelas bû? Na bi Xwedê xelas xelas bû lê serma nasekine bi rast. Em havîna nuka girîbê dikin. Ya em çi bikin qedera me ye ew jî. Belê. Ez dixwazim bi rastî helbestek bêjim ji bo li ser dayê. Fermo. Ji xerîbî hatim dayê. Piştî deh sal xerîbî min biryar da vegerim. Nema bijîm li welatê kesî, bes e da zirûnim di dawa dayê. Feqîrtî û xerîbî bela herê. Dil giha li ser kêrê. Herim gund li nav dost û hevala. Herim bixwim xwarina destê dayê. Ez giham nêzîkî serê taxê. Weyla li min konê reş li ber malê. Gundê min tev dinalînê. Heywax li min û li feqîrtiyê. Ez hatim ber devê derî, min dest avêt zingilê derî. Xwehka min derî ji min re vekir, çavên teva sor in ji girî, çavên teva sor in ji girî. Him dev diken û him girî, dilin hat mîna dîna. Tev li min nerîn û kirin girî, ax dengê dayê nayê guhê min. Min got çi heye xwehka min xelat. Xwe avêt hembêza min û girî. Got dayê çû wa can welat. Weyla li min ziman lal bû çav kir girî. Aferoz li vê jîna feqîrtî. Aferoz li vê jîna feqîrtî. Min ti xêr ji vê jînê nedî. Bes e bira elhemdulillah wa can welato bes e tu bi romet dijî bes e tu bi romet tim dijî. Digirîm, digirîm ne ji ber dayê serî danî. Digirîm min qet xêr ji dayê nedî. Eva karê me feqîr a. Her kulek li me dibe bê mîna bîra. Her kulek li me dibe bê mîna bîra. Gelek spas. Belê can, wê tu sax bi rihê min gelekî spas. Spas bo te jî û Çend salê te tu li wan derayî? Çawa? Ew çend sal tu li Danîmarka? Xwedê ev kete sala sêya be. Sala sêya. Ya elmuhim me dê çi bikin? Çarak din tune yî. Derd û kul û hesret û bêrîkirin û îca di nav rijî em bêjin xatirxwestin û mirin. Barekî pir giran e, êşek pir mezin e. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te can welat qurban. Memo şev baş Memo. Şev baş mamoste serçavan çawan e? Halê we çi ye? Sax bî Xwedê ji we razî be silav ji bo te û ji bo mîvanê te. Wey sax bi Rebbî sax bi tu her hebî bijît. Çi tiştekî amadekirî heyî? Mamoste min helbestek amade kiriye Helbestekî erê ew rexneyê Partiyê Kurdî Sûrî dikin tê de. Ê de îcar tu behsa xelkê neke tê me bifedihîne ha wilo. Na em ji bo ku agahdar agahdarî xwe bin. Na tişt nabe rihê me rexne ji xwe hema kî bi çawa bi çilo bi nexeme. Lê tişta ku heye Memoyê delal. Ez qurbana rihê te bim. Hêdî hêdî em ber bi dawî diçin. Hema ne dirêj be ez ê em ê guhdarî bikin. Na na ne ne dirêj e û ne ne jî helbestekî xerab e tê Na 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 qet na na ez behsa ez behsa naveroka wê nakim ji bo ku wext fermo. Ê yala bi kurtî ez ê bêjim. Fermo na na bi kurtî nebêj helbestê gişî bêj. Ê tamam. Fermo. Ew divê bibin yek bi yeketî. Belê. Bibin yek bo çi nebe azadî, bo neyê mêzgînî. Heger bibin yek bo nakokî, bo penaberî, bo koletî. Bibin yek radibê bindestî, namê qulbandina li ser lêvên çîçekên hatî min şûna ken bigirî. Eger bibin yek, çi çardest bitezin bi sanayî. Bibin yek, bo çi rondikê çavên dayikan zuhat bibin bi girî. Eger bibin yek, Yêzdanê mezin divên bikin biratî, bo li ezman bikin dilovanî. Bibin yek, dilreşî bireyên ji xûnê. Dike zîndanî. Eger bibin yek, bi yeketî hovên tarî ew ên qels çawa sîngê min bikin bê xwedî. Bibin yek humhuma ezmanê kurdewariyê tê, qîrîna sibeha tê, dengê bilorên Helebçê di guhê min de bi xemgînî tê. Eger bibin yek, bêjim va gelî kî ye xûna min bifiroşe bi temenekî erzanî. Bibin yek. Hûn dibên em bi çand û pînoşa dewlemend in. Hûn dibên em xwedanê gerasê spî û rihê fîdayî. Heger bibin yek, li benda we ye çavê reş û belek ê ji bercewendiyê partî û şexsî kî yê ew ê bên kerem kin ew buhara kurdî. Belê. Bibin yek bi yeketî. Xiyaneta goristanên bê sitar û awaz û xêrîna feqî. Heger bibin yek bi helwestekî bilind û rastî çi bahoza bihêz heye bihejînin pencera dide ronahî. Belê. Bibin yek kîne ew ê bi cinzîr û kêndir bibestînin me yek li dû yek. Kîn ew ên pençeyên xwe yên qirêj daxin nav zevî û berfên spî. Eger bibin yek bi yeketî. Kî ne ew ên pûç bikin netewî, bû payîz nebin buhar û bazê warê min ên azad nefirin bi azadî. Spas mamoste. Wey qurbana çavê te Memo kîrê slava qurban şev xweş. Dilvîna delal şev baş Dilvîn. Dilvîn xuyayî dîsa çi Dilvîn deng tê? Tişt nabe. Tiştek nabe. Ka tiştekî wisa kurt li ber destê te heye Nezîr? Hêdî hêdî em ber dawî diçin ha. Xwe aciz nekerê zû çû. Firiya. Hekîm kêfa te Îro pir kêfxweş bûm min dengê hevalê xwe Fethullah Huseynî bî guhdar kir. Ew ji xwe wek birê min Beşîr min her du guhdar kir. Ez gelkî kêfxweş bûm. Û ez ê wê helbestik kincî ana. Navî çi ye Fethullah çend sal te wî neytî? Hema bêj ez dibê qey 11 sal çêbû, 10 sal çêbû. Wela Amûdê hev nas kiriya li Dirbêsiyê? Wela hema ez bi qey li her du dera bû. Amûdê û Dirbêsiyê. Di wê neqebê de. Mesela rengoyî. Of of of. Ya lê bi her hal ka fermo. Lê tiştek heye ji ber ji Şamê telefon dikin ev du car û û helbest tê xwendin. Îca na ji min re dibêjin dibê keçek 11 salî û dixwaze bipeyve di bernameyê de. Îca bala min jî li ser ma. Em li bende bin ya ez karim. Dilvîn şev baş Dilvîn. Ka Dilvîn piçekî dengê xwe bilind bike. Hat. Eyn ew heya te xweş bû. Tu çawa yî? Baş im. Ka tu çi ji me re bêjî îşev? Şe'rek cahiz kiriye. De kê nivîsandiye? Dilvîn. Naam. Tê bixwîne. A. De ka bêj. Ez, ez, ez kî me? Ez kî me? Ez ji navenda Osman Sebrî me. Belê. Ez, ez ji navenda Osman Sebrî me. Ez ji bajarê Şêxê Şehîda me. Ez ji bajarê Şêxê Şehîda me. Ez stranê bi Hemed Şêxo me. Ez stranê bi Hemed Şêxo me. Ez şi'rê cegerxwîn im. Ez şi'rê cegerxwîn im, ez helbestê tîrêj im. Ez helbestê tîrêj im, ez keça Berzanî me. Ez keça Berzanî me, ez biraziya Mam Celal im. Ez biraziya Mam Celal im, ez ji Laleşa Nûranî me. Ez ji Laleşa Nûranî me, ez ji Cumhûriya Mehabat im. Ez ji Cumhûriya Mehabat im, ez kurê Qadî me. Ez kurê Qadî me, ez kelha Amedê me. Ez kelha Amedê me, ez ez neviya Şêx Şêx Seîd im. Ez ne ez neviya Şêx Seîd im, ez ez ji Sewra Dêrsim û Agirî me. Ez ji Sewra Dêrsim û Agirî me, ez ez ji mala Bedirxan im. Ez ji mala Bedirxan im, ez ji dîwana Ehmedê Xanê me. Ez ji ez ji ez ji zimanê qa Feqê Teyra me. Ez ji zimanê Feqê Teyra me, ez ez fikr û felsefa Ocalan im. Ez pêşmerge me, ez gerilla me, ez YPK me. Ya sitar te çi kir serê me Dilvîn te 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 giş bi hev dûr go tu çe Dilvîn tu tu çend salî yî? Ez 11 salî me. Wey qurbana çavê te bim silava li bavê xwe û diya xwe bik û em gelekî spas dikin û û dengê te û hema em hûm gelek silava bik heyran. Spas. De baş e şev xweş. Belê belê. Bi Xwedê şût nema digê ne şera xwe bixwîne ne jî hekîmo yê tiştekî bêje. Carek din carek din û dinya xerab bela hê. Şeva me îro giş gurmîn û şengîn. Erê şeref em çi bikin helmuhim. Ez karim yekê wilo kin bêjim şixulê deq nîv deqeyê bo hem şeva me bê guhertin. Na na qet wext nema. Wellahî berra me din sanê. Tamam. Tirsim bên rajin rajin çakûcê xwe. Lê bi her hal em ê dîsa hevdû bibînin. Gelekî spas ji bo temaşekirina we bînerên hêja. Her derd û kul û hesretên helbestê jî wisa in. Bi hêviya ku dîsa jî em li we jî bêtir guhdarî bikin di ezmûn û tecrûbeyên we, hestên we, hinavên we. Em bêjin di van qunaxên wisa hestiyar de ka çi dibêjin, çawa xwe derdibirin. Di nav de jî ji xwe birîn û hesret û şîniyên mezin 100% wê peyda bibin wek ku îro çawa em dijîn. Spasiyeke pir germ Nezîr Mele. Gelekî spas pir kêfxweş bûm. Kêfxweş bûm bi programê te. Sax bi Rebbî. Hekîm ji xwe ême mê hevdû ne. Ne hecî hevdû spas bikin û em dizê em dizê cihekî ne. Ji xwe mê gelek cara jî her tembûra te, bilûra te wilo bi me re ew jî te dî em bêjin rengekî din dayî bernamê. Û ez ê navî çi ye bi xatirê we hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Heta nîcarek din bi hêviya ku em dîsa hevdu bibînin. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.